Mêvanê me jî hunermendê hêja Delîl Dîlanar e. Niha li stûdyo li gel me amade ye vê zibê dilê me nehişt û hat. Gelekî spas tu bi xêr hatî. Gelek spas te spasiya we dikim mandî nebin. Belê berê her tiştî silav û rêz bo hemû temaşevanên Rûdawê û her wiha spasiyê bo we dikim we em beşdarî bernama xwe kirin. Ji bo min jî ciyê şanaziyê ye. Gelek spas. Her bijî. Sereta lewe dest pê bikeyin. Emsal salî 2024 bo hunermend Delîl çon bû? Xwedê bi giştî em wiha bibêjin bo min salekî bêjî zor zor baş çêbû çênebû ji ber ku min ev sal taybetî li Bakurê Kurdistanê me me gelek rêze konsert me amade kiribûn. Lê ji ber hem rewşa siyasî ya li Bakur, li Tirkiyê bi giştî û her wiha jî ji ber rewşa aborî gelekî hunermend jî wek me konsertê me hatin qedexekirin. Hunermendekî ji xwe bi konserta û bi strana bi ew tişta dikare dengê xwe bigihîne gel û bi ew coş û estê xwe ji wir werbigire. Ê wexta ew mişkile jî bo me dertên ew problem dertê ji bo me gelekî xirab e. Em her piştî wî ez rawestiyam bi rastî min got înşallah sala 2025 em ê dubare bikin tiştên nû çêbikin. Belê. Delîl niha te behsa konsêra kir. Hûn bi rastî qezencekê ji wa konsêra dikin di aliyê maddî de yan tenê ji bo we wesîleyeke hûn pê derkevin pêşberî hezkirên xwe? Yanî bi rastî eger mirov baş bi organîzekî baş çêbibe, bernameyê baş çêbibe, mirov yanî aliyê aborî de jî gelekî baş dibe lê gelekî astengî çêdibin. Taybetî ez bêjim li Bakur xelkekî zor zor yanî bi quwet bi girseyek mezin beşdarê konserta dibin hûn jî dibînin. Mînak ez bêjim wekî li Wanê yan li Mûşê me konser çêkir nêzîkê 60-70 hezar însan beşdar bûn. Bes me bê pare çêkir bo wan. Ji bo çi? Çimkî armanca me li wir hemû hunermendên Kurd em bikaribin hunera xwe bi azadî li wir çêbikin û xwe bigihînin gel. Ewa firsetekî ye. Eger bo tenê aborî fikir bikî Qazancek wisa baş nîne yanî ji bo hunermenda lê divê hunermend her tim bi konserta biçin pêşberê godarvanê xwe. Ne tenê bi vîdeo klîbekî yan bi stranekî çêbikî û di medya civakî de parva bikî ewa têrê nake qut dibî wê çaxê. Hestê te jî zor kêm dibin. Lê konsert ji bo me Aliyê manevî de tiştekî gelekî baş e, ewa dihêle ku em karûbarê xwe hîn cîddîtir, baştir çêbikin. Bo salî dahatû, salî 2025 hunermend Delîl çi planekî heye? Xwedê me plan hene, ji ber ku wextekî dirêj e, dûr û dirêj e min karê hunerî yanî nû nekir. Me helbet kir yanî wekî ez nabêjim bo bername û tişt stranê nû jî me çêkir belav kir lê ne wekî hedefa min a ya esasî bû sala 2025 a wiha bêjim stûdyo hemû tişta ji me amade kiriye taybetî li Hewlêrê yanî berê ji ber ku ez li Ewropa dimam Hemû kar û xebatê min li Ewropa bû. Yanî ew tomarkirina muzîkê û çêkirin, aranjekirin hemû hemû sîstema min li wir bû, bi wir va girêdabû. Lê ev demekî dirêj e li Başûr dijîm, li Hewlêrê. Ji bo wê jî min pêwîstî dît ku em stûdyekî tomarkirinê ya deng ya muzîkê ava bikin. Amade ya ma wisa bêjim û Henekî kar û barê muzîkê jî hedefekî me wiha heye taybetî ji rojava û ji rojhilat û başûr jî em pêk va bikaribin yani stran û tiştê nû çê bikin tiştê netewî elbet yani ya me tiştê henekî em bêjin evîndar û ew tişta jî em dikin lê esas Têkiliya di navbera hunera çar perçeyê Kurdistan de em bikaribin hem di aliyê wekî vîdeo klîp û aliyê konsert her wiha jî em muzîkê nûjen tiştên nû çê bikin ku em bikaribin bibin yek deng yanî hunera kurdî li her çar parça bi hemû zaravaya bikaribin xelkekî godar bikin hedefekî me wisa heye. Hûn weke hunermend Delîl xwe qurbanê siyasetê dibînin hinekî yan jî ez bêjim Qurbanê vê rewşa. Kurdan bi giştî. Ji ber bi rastî em bala xwe eger ez bidimê di vê meha dawî de çend hunermendên baş albûm derxistin. Lê ji ber ku rewşa Rojava têk çû di aliyê siyasî de, me nikarîbû em wa bikin mêvan behsa huner bikin, behsa xweşiyê bikin. Yanî mirov nake wî tiştî. Di vî alî de hûn hest pê dikin ku weke hunermend hûn qurbanî ne? Yanî ez nebêjim tenê ne wek hunermend, em bi giştî wekî milet, wekî Kurd li her çar perça tiştekî diqewime tesîrekî mezin û taybetî jî eger hunermendekî bihest û welatperwer be nikare li dervayê vê tiştê bimîne. Yanî huner jî em tenê moral nîne, huner tenê ji bo xweşiyê û başiyê nîne. Huner ew tiştên ku diqewimin li mesela li welata de li her derverê cîhanê Huner dikare ewî bi neqşekî, bi rengekî din bigihêne gel. Ewa dikare tiştê baş be jî, tiştê xirab be jî. Lê yê me rast e, problemekî wiha heye. Wexta li ciyekî tiştekî diqewime, hemû tiştê me radiwestin. Bi taybetî huner radiwestin. Radiwestin, yani konsera radiwestin. Tu neşê konsertekî çêkî. Wexta konsertekî li ciyekî çêdikî, yekser rexne tên rewşa Rojava em bêjin, rewşa Başûr yan Tiştekî diqewime lê di jiyana 200 sale, 1000 sale ev tiştana diqewimin. Yani jiyan wekî gava din te behs kir şîn û şayî hemû pêk ve diçe yani rojane em tiştên baş jî tiştên ne baş em dibînin. Lê muhim em çawa bikaribin ev tiştên baş û xerab bi başî, bi moral, bi pozîtîf bi xelkê xwe bidin qebûlkirin. Em bêjin ewa rastiyekî ye lê divê ji bo van rastiya dubare nebin em çawa dişên kar û barê xwe baştir bikin, profesyoneltir bikin, em bikaribin dengê xwe û ew tiştên diqewimin bi aliyê hunerî de jî bigihên miletê xwe lê bi rastî tesîrekî mezin li ser me jî çêdibe. لەگەڵ هونەرمەندانی بەشەکانی دیکەی کوردستان، ڕۆژاوای کوردستان، باشوور و ڕۆژهەڵات، بگرە ئەوانەی دەرەوەش، تا چەندێک پەیوەندیتان هەیە پێکەوە؟ زۆر هەن یانی بەر ku heta ev rojî mesela bernamekî serê salê heye li cem me ez wisa bêjim la reklam nebe lê her çar perçê Kurdistan di nav vê bernamê de henin. Û ya dî jî têkiliyê me bi taybetî li gel hunermendê Rojhilat yanî gelekî têkiliyê min li gel wan henin. Ê Bakur ji xwe em ji salan em têkil in. Em hinek ez ji wan hinek dûr ketime ya rastî ez zêdetir aliyê hunerî de nêzîkê yanî wekî min gava din behsê ew proje kir min got pêwîst e aliyê Rojava û Şûr û Rojhelat. Em wana bikaribin di warê hunerî de tiştan bikin. Mesela kar û xebatê me niha ev sal min behs nekir li gel kam karan jî çêbû. Yek du stran me tomar kir wekî nûmîne me çêkir em dişên çawa tiştekî çawa baş pêk ve bikin. Her wiha ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê em hemû dizanin. Ji bo wan jî lazim e tenê ew hunera Rojava tenê Rojavayî çênekin. Yani Bakur, Başûr hunermend em bi giştî bikaribin ew têkilî henin û hêvîdar wê sala pêş me wê baştir bibe. Îcar eger niha em daxwaza stranekê bikin em ê neheq bin. Walayî neheq nînin lê ez neheq im saet vê saetê rabim werim bernamê. Me got serayê tamam me dev jê berda ji ber zanî serayê jê hez dikim lê dengê bilind jê re lazim e. Dengê bilind lazim e û Sibe sibe jî bi rastî ez wexta rabûm jî min bawer nekir ez ê ez bigê. Tebeqê dengeket bêne xwaro bes dilê hevîdar neşe. Tamam ser seva nane ez ê bêjim zar bûma bêjim bile hinek sal nen be xwezil dîsa em zar bûna bê problem bê muşkile di va sala nû da jî. Ez ê wiya bêjim her kesekî me dixwaze hestên zarokatî bi rastî hestekî paqij û pak e. Ji bo wî jî ew stran taybetî mamoste rehmetî Aramê Tîgran gotibû. Min jî şîrove kir gelekî hez jê dikim. Ez ê wiya bêjim serayî wellahî pir zehmet e. Serayê giran e. Binêr ew stran jî divê sibê zû hişyar bûma. Yanî we ez şiyar kirim anîm bername ez. Li hev hat. Sibê zû hişyar bûmayê pêxas û bêşal bûmayê ling terkî lêvên zuhayê xwezil dîsa zar bûmayê. Ling terkî lêvên zuhayê xwezil dîsa zar bûmayê Çawa berx bê zar bûmayê bê mal û bê par bûmayê Rihî sade dil û can xwezil dîsa zar bûmayê Rihî sade dil û can. Xwezil dîsa zar bûmay, hespê kumê siwar bûmay, ji çiyê berwar bûmay, bi mama bê deng û nav her tek tenê zar bûmay. Wala dengê min sibe sibe baş e xirab. Na na kirayê wa. Gelekî baş bû vebûye. Kak Delîl بەڕێزت ئەزموونی ئەکتەریشت هەیە. لە ساڵی 2025 هیچ بەنیاز هەن لە فیلمێک بەشداری بکەن و ڕۆڵ ببینن؟ بڕاستی ئەم بخوا ne akterim ez ew bibêjim bes tedî ji ber hunermend hemû wek akterin yani televizyonê danin kanalê dan li ber şaşenin û strana dibêjin ew proje henin proje bêguman yê derhêneran in û teklîfên tên bo min ji bo ku ew bikî yanî ew karê min ê esasî nîne lê eger mesela Bişêm wextekî çêbe guncav be beşdar bibim lê karê min bi xwe bes muzîk e yanî ez lê carna çê dibe carna jî mesela wek we niha behs kir dibêjin were nav vî ew fîlmê de wek hunermendekî ciyekî de beşdar bibe wek stran ew tişta jî teklîfa jî tên lê taybetî jî mesela hindik hunermendê ew derhêner ev sal jî li gel min qise kirin. Ji Holanda dixwazin fîlmekî li Kurdistanê çêbikin û ez jî beşdar bim. Lê bi rastî min negot erê jî ji bo wan. Lê kêfa te jê re tê ji akteriyê re? Akterî wala ne îşê min, ne karê min. Ez rastî bibêjim ji mecbûrî mesela ew fîlm li ser wextê min got ya wextê DAIŞê de wextê îşê hat fîlmekî ser pêşmerga ez ewa sereke min dileyst. Ewa bi xwe jî yanî ne wekî aktêrekî em bi xwe di nav wê pêvajoyê de bûn. Em di nav de bûn me wekî aktêr ji xwe em dijiyan. Yani ewa ji bo min pir zehmet nebû. Ez em her me hemû cilê pêşmergetê li xwe kir û em hatin Kurdistanê. Lê fîlmekî eger zor zor art, hunerî tiştekî wiha bibe ew divê kesên şaraze di wê warê de ew karê xwe bikin. Em jî piştgiriya wan bikin. Bo salî dahatû bi niyazî hîç konsêrtêkit li derewey Kurdistan hebêt? Belê konsertê me ji xwe li dervayê taybetî ji ber ku ez Ewropa me zortirîn konsert li Ewropa û li Amerîka li wan aliya tên ji bo me. Min got ev sal ew rêze konsertê me yê ku me program çêkiribû li Bakur çêbibe çênebûn. Min behs kir niha li derva û lê muhimtirîn karê min ê esasî sala pêş me Ez bikaribim tiştên nû hindik çêbikim. Me çêkiriye hazir e wek em bêjin tenê tomarkirina wî maye. Em wan belav bikin û bêguman bi turnekî bi giştî yanî li başûr jî ne tenê li wir. Û hedefa me yê herî mezin yek ji wan jî li Rojavayê Kurdistanê em hêvî dikin li wir gelê me jî di vê sedsalê de gelekî zehmetî dîtin. Sala pêş me de bikaribin ew jî bigihên azadiya xwe, statuyekî Kurdistanê û hemû partî û rêxistinên Kurd û hizb û ew ê ku li wir dijîn yekîtiyekî çêbe pêk ve bikaribin mafê xwe bigirin em jî li wir konsertekî bidin. Bo min baştirîn ez dibêjim moral e û hêviya min a herî mezin ew e ji ber ku niha li wir rewşa wir hûn dizanin. Û ev sal jî me li Başûr taybetî ez dixwazim behsa wî bikim li Zaxo me konsert çêkir. Bi rastî jî carekî din dubare destxweşiyê li wan dikim ew wekî festîvalekî çêdikin. Hemû sal deh roja berê serê salê çêdikin û ji çar parçan hunermenda beşdar dikin û coşekî gelekî mezin bû. Ez serkeftinê jî bo wan dixwazim dubare. Ez dixwazim pirseke dawî jî derbarê bavîtiya te de be. Ê. Cêwîkê te hene. Belê. Çawa bû sala 2024 an mezinkirina cêwîkan çiqasî zehmet e weke bav? Xwedê weke bav em bêjin yani ji bo dê zehmet e taybetî di ewa me de yani kültüra me de. Gelek zilam hene nabêjin yani. Na na bi rastî wisa ye çunkî ewa Yanî barê wan hemû li ser dayikê ye. Ê dayik jî eger nebe Xwedê hêviya me bimîne zarok jî têk Zarok mezin nabin. Ew jî Xwedê do şev hatin. Xwe li Hollanda bûn. Do şev hatin û razayne ez serê sibê zû ez rabûm çûm. Yani ez hatim me hev dî jî nedîtiye. Min got ka niha belkî televîzyonê de min her nivîsî jî min got ez rabûm çûm bes ji bo bernameyê çûm têm. Yani zehmet nîne elbet lê zarok wekî Taybetî wekî Kurd tu dizanî zarokê me yanî Kurdî em wan bi rastî mezin dikin, gewre dikin û ew tiştên ku me dît. Zehmetiyên di aliyê ziman de û nasname de û kurdîtî de em dixwazin dubare zarokên me wan tişta jiyan nekin berê her tiştî ji bo wî yani eger gelekî kes em wexta li gel wan sohbet dikim Me zarokê xwe li Ewropa çêbûn, me anî Kurdistanê. Yani 6-7 sal e li vir in. Ji bo min serbilindî ye ji ber ku bi kultura xwe û bi zimanê xwe li vir derê dixwînin û fêr dibin. Eger li derva biya gelekî xeter bû ji bo me. Ji bo wî jî ez gelekî serbilind im ku li vir im li gel aîla xwe, li gel malbata. Gelekî spas. Gelek spas. Tu bi xêr hatî careke din em kêfxweş bûn. Bi xêr bê kak Delîl. Delîl Dîlanar mêvanê me bû temaşevanê nêja. Dubare salê nû pîroz. Ser seva ya we jî pîroz be hemû ya gelê me hemû ya pîroz be dest xweş. Gelek spas.